Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê dezgeh û saziyên civaka sivîl civîneke taybet û awarte derbarî programa nû ya xwendinê ku ji aliyê PYD'ê ve hatiye ferzkirin li dar xistin. Di civînê de dezgeh û saziyên civaka sivîl eşkere kirin ku programa xwendinê programeke îdeolojî ye û kadroyên xwendinê jî pir lawaz in. Girtina medresa, mesela minhacê nû ê ku niha tê hatiye daxistin, nîqatin mueyen hebûn, yek jê îdeolojiya fikrek fikrê hizbekî mueyen, ya di doa kewadir ê ne muehel. Ev minhac mudemmir e ji ber ku ne ilmî ye bil mutleq. Zaroka min sefê sisiyayî ye. Wextê ku pirtûk anîn ez mam behitî. Ev minhac minhacek hizbî ye ji cîhak siyasî muhedded re ye. Dixwaze nerîna xwe ji siyasî ferz bike li ba me merfûd e. Min dixwest û gor min ji war got me got em ê minhaca Herêma Kurdistanê bînin bikin bi latînî û em tebê li xwe bofirînin ji mer çêtir e. Bi îtîbarê ku UNICEF û UNESCO îtîraf vê minhaca Herêma Kurdistanê kirî. Dezgeh û saziyên civaka sivîl yên Rojavayê Kurdistanê di civînê de biryar dan komîteyek were avakirin û li gel aliyên peywendîdar yên ser bi kantona PYD'ê dest bi danûstandinan bikin, Ji bo ku bizanibin ka ev program li ser çi bingeh hatiye amadekirin da ku çareseriyek ji vê krîza nû re bibînin. Kamil tehdayekê dixwe. Me wek munezematê mujtema medenî me rûniştin me got em ê bigên netîcakê, lijnakê û komîtakê çêkin em bixwazin em bigên van dezgehê manî ê ku ev minhac daxistine. Em ji wan bibînin ka nerîna wan bi minhacê ev daxistina wê ser esas kî çi daxistine û fêda wê îcabiyatê wê çi li ser. Her wiha di civînê de kadroyên pispor di warê perwerdeyê de amade bûn. Ew jî têkez dikin ku tu aliyekî herêmî û navneteweyî îtîraf bi programa xwendinê ya PYD'ê nake. Lewma wê bibe sedem ku nifşek bi tevahî li Rojavayê Kurdistanê nexwende rabe. Tirs ne ji minhac e. Tirs hemû ji îtîraf bî minhacê ye, îtîraf bê şahidê ye. Ev zarok dixwînê. Siba bû sefê şeşa bû ê neha bû bekelorya. Gelo îtîraf bê şahidê bê kirin û le nayê kirin. Şehada talib nasnama wî ye. Herê kurê bê wê şehadê nikarî xwenda xwe berdewam bikê, nikarî xilas jî bikê, nikarî karekî bikê, lê kes îtîraf pê nake. Merheleya dirawestin, bisekinin. Ji ber ne mu'terif e, ne ji rejîma Sûrî ve û ne iqlîmî yen û ne duwelî yen. Piştî hat rawisandin divê raya kesin, kewadirin, muxtes, kadr tedrîsî li ilmî bibînin û raya encûmanê bistînin û kesê sîvî ev munezematê mujtemel medenî û muxtesîn li ser vî birnamcê rûnên û birnamckî nih deynin. Ferzkirina sîstema xwendinê ji aliyê desthilatên PYD'ê ve bûye cihê nakokiyeke kûr di navbera aliyên siyasî, saziyên civaka sivîl û xelkê Rojavayê Kurdistanê de ku daxwaz dikin desthilatên Rêveberiya Xweser ji vê biryara xwe vegere. Biradost Azîzî, Rûdaw.